Piştî derbasbûna sê mehan di ser bidawîbûna şerê rêxistina DAIŞ'ê re di hundirê bajarê Kobanî de û vebûna dibistanan û vegera zarokên xwendekar li pênûs û pirtûkan bi serpereştiya Desteya Perwerdeyê li Kobanî pêşengeheke hunerî ji berhemên zarokan li Kobanî hate lidarketin. Û bila hemû kes bibîne me dibistan şên kirin ku jiyan li Kobanê heye. Me ev pêşengeha çêkir sebî ku hemû zarok hemû gî bibînin me pêşengeh çêkir. Em ne bes dixwînin dinivîsînin em dixwazin mewahibê xwe gî derxin. Û min çêkir min got sebî milet malê me bibîne sebî va mala me A me şeatan wa dijminî şeatan me va mala çêkir. Spanc bab çêkir, min sebirgeh kire dest, min şaê Kobanî pak dike. Yek ji armancên amadekarên pêşengeha zarokên Kobanî ew bû ku ew hinekî bikaribin zarokan dûrî dîmenên wêranbûnê li Kobanî û bermayên şer xin. Tevî wê jî di xeyala zarokên Kobanî de avakirin hebû û piraniya berhemên wan di pêşengehê de çêkirin û avakirina malan bûn. Hûn dibînin yanî tiştê pir ereb dibin mal in. Ew jî çêkirinê zarokan in. Yanî sebeba xwe jî ji ber mal gelekî xerab in. Kolan tune ne. Ji vê jî pir zaryan mal hazir kirin. Lêkirinê malan hazir kirin yanî. Tevî wêranbûna welatê wan û nîrên jiyanê ya zor û zehmet jî hejmara ji xelkê Kobanî ku ta vê demê vegeriyana welatê xwe di dilê wan de vîna avakirinê û hezkirina ji jiyanê heye û aliyek jê xwendin û perwerde ye. Yanî sekinandineke dîrokî ye yanî bi baweriya min ku em kanin yanî dobeke din welatekî xwe ava bikin û berî her tiştî dibistan û perwerde ew ya telîziya rihê yanî civate ye. Rihê me gişkan e, ê bavan, ê diyan û me kanibû di van rewşê xerab de em bi vî karî rabûna. Piştî rawestandina kar û çalakiyên rêxistin û saziyên civaka sivîl li Kobanî, pêşengeha zarokên Kobanî yekemîn pêşengeheke hunerî ye li Kobanî li dar dikeve. Piştî vegera xelkê Kobanî ji koçberiyê, gava yekemîn di warê perwerdekirina zarokên wan de vebûna dibistanan bû û piştî du sê mehan ji xwendina zarokên Kobanî vaye ew pêşengehan jî çêdikin. Û ew jî şaneke din e ji şanên vegera jiyanê li Kobanî ye. Emer Kalo, Rûdaw.